Endamekî xwecehiya Girêspî ya bi ser Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ragihand got ala şoreşê li ser dergehê Girêspiyê Sinûrî bi Tirkiyê re hat bilindkirin. Berpirsekî, PYD jî dibêje tişteke siruştiyek ku ala Artêşa Azada Sûrî jî li navçeyê hebe. Mehemmed Sofî ji malpera Hevpeymaniya Niştimaniya Opozisyona Sûrî re ev gav bilind nerxand û got em dibînin ew gava erê niye û em hêvî dikin ku gelek gavên wiha hebin da penaber tev vegerin bajarê xwe. Ji aliyê xwe ve hêza şoreşgerên Reqqayê di daxuyaniyekî de bang li rewşenbîr û xelkên Girêspî kir. Gov vegerin ser mal û warên xwe û beşdar bibin di avakirina bajarê xwe de. Her wiha Partiya Yekîtiya Dîmokratiya PYD ragihand got wan hêzên xwe yên çekdar ji navçeya Sinûriya Girêspî venekişandine. Legel Artêşa Azada Sûrî vê navçeyê birêve vedibin. Di medyaya Tirkî de hatibû gotin got PYD ji navçeya Girêspî vekêşaye û ev der radestî Artêşa Azada Sûrî kiriye û PYD jî vê yekê red dike. Berpirsekî PYD bi navê Umer Elloş ji Ajanseka Nûçan ya Rûsî re dibêje. Me digel hêzên Artêşa Azada Sûrî Girêspî rizgar kir û em li gel hêzên şoreşvanên Reqqayê ya ser bi Artêşa Azad ve bi hev re bajar birêve dibin. Li ser bilindkirina alaya şoreşa Sûrî li ser deriyê Sinûriyê Girêspî û Tirkiyê, wî berpirsê PYD got tiştek xwezayî ye. Ala Artêşa Azada Sûrî jî li navçeyê hebe û got agahiyên dibêjin PYD ji Girêspî derketiye ne rast e û ti niyetek me nîne û li bajar rêveberiyek sivîl heye. Kurd, Ereb, Turkman û Ermen jî di nav de hene. Berpirsê PYD ragihand got kontrola deriyê Sinûrî ya Akçaka li Til Abyedê hîna jêr destê wan de ye û hewl didin derî ji bo çûn û hatinan vekin.